ڕێخستنە مافن مرۆڤان لە ئەفرینە ڕاگەاندن و گروپێن چەکداریان سەر بە جەبهەت شامیەڤە لە گوندێ کەفەر مەزێ 105 دارێن زەیتونە نێوەڵاتیە بناوێ حەمید ڕەشید حەمدوش بڕین. ڕێخستنان ئاماژە بۆ چەندێکردن و گروپا سوڵتان سلێمان کۆ بە ئەمشات تێناسکردن مەها بورید داخوازە $300 حتا $1000 ji her malbateka gundê qirmitliq kir. Nehajî careka din daxwaza $40,000 Amerîkî ji tevaya nişteciyên gund kir. ڕێخستنên mafên mirovan li Efrînê ئاماژە بۆ çendêjîkirin ku grûpên ser bi Tirkiye ve bi mebesta neçarkirina welatiyên Kurd ji bo bicêhiştina Efrînê û bicîkirina plana guhartina dîmografî sistemê li neşteciyên Efrînê yên Kurd dikin. Her devê çarçovê de grûpên çekdariyên ser bi Tirkiye ve dest bi talankirin diziya malên Kurdan yên serêkaniyê jî kirine û heman pîlanek û li Efrînê bicî dikin dixwazin li serêkaniyê jî bicî bikin. Ew malbatên bejarê serêkanî wê gundewarê wê ku ji malên xwe derbider bûne. Niha grûpên çekdar û malbatên xwe ketine malên wan de û gelek mal jî weke bingehên serbazî bikartên. Ji alî xwe ve jî ajansa SANE ser bi rejêma Sûriyê ve belav kir. ku çekdarên ser bi rejêma Sûriyê ve îro çûne nava sayloya gundê Aliye lê derdora Tiltemrê ew jê di demekê de ku artêşa Tirkiye û çekdarên bi ser ve berdewam êrişî wan navçeyan dike da ku gundewarê her du bajarên Tiltemr û Serêkaniyê kontrol bike. Herweha ev çend roja jî şer û pevçûn lê derdora Eyn Eysayê berdewam e û Tirkiye xaleke leşkerî lê nêzîkî Eyn Eysa ava kir û tevaya pêdawîstiyan ji bo wê xala leşkerî dabîn kir. Tirkiye bi eşkera hewl dide rêya ku bi M4 tênaskirin û navdewletiya kontrol bike. Berdewam şer û pevçûn ji bo kontrolkirina rêya navdewletî têne encamdan navbera çekdarên ser bi Tirkiye ve û hêzên qeseda.